Vanên hêja li ser vê bûyerê û binpêkirinên ku li Efrînê çêdibin ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe çalakvan Mustafa Şêxo ji Lubnanê bi awayekî zindî li gel me ye. Dem baş birêz Mustafa destpêkê de em dixwazin behsa bûyera kuştin û şehîdkirina zarokê ku ji navçeya Cindirêsê bikin. Ew zarok çawa hate kuştin? Belê mamoste doh saet 11 11 berî nîvro ew Zarokek 17 salî bi navê Hesên Cima El Hemed vê re dibêjin bavê Tonî. Belê. Ev dixwast derbazê Tirkiyê bibe. Ew grûpekî ji hevalên xwe. Lê mixabin li ser sînorê navbera Nisriyê û gundê Hemamê de hat kuştin. Saet 11 hat kuştin, saet yekê xeber dan mirovê wê, xwedanê wê û hat veşartin. Û mirovê wê hemî jî yanî çar xurt vê rabin ew dest jê hatin yanî dest berdan. Mala wî nêzîkî camiya Ebdurehman bû li Cindirêsê. Belê. Hevalên wî kes birîndar bû yan bi tenê ew zarok hate kuştin? Na, na, ew hemî sax bin çi tune bûn, bes li dest wan a zê berdan ji ber ku hevalê wî hat kuştin. Yani jî destê wan hat berdan, hemî berdan. Yani bi yani hatine kuştin heya niha bi destên cendirmên Tirka li ser sînorê navbera 580 heta 590 hatî kuştin. Jê 82 zarok ne. Belê. Baş e Kekê Mistefa, mane deriyek fermî heye li gundê Hemamê yê navçeya Cindirêsê. Ew derî ji bo çi ye? Yanî xelkê Efrînê çima di wê derî re berê xwe nadin Tirkiyeyê? Mamoste hêca ew deriya deriyê ê çeta yani ê çeta bibin Libya û Azerbaycanê bibin û derê û hemî ew mabera ji diziyê re û ji nehebûyê re û ji etewata re ji ber yani ne ji tiştên sivîl re ji nexweşiya re ne ji tiştê sivîl re hemî ji tiştê haca yani were ser millet bînandin û li ser dizê were bînandin mirov yani bi pera were firotan bi pera derbas kin û yek jî jê anasirên çete bibin Lîbya û Azerbaycanê dibin û derê. Yani ew yani ew derî keke Mistefa ji bo ku em zanibin. Ew derî ew derî sivîl tê re derbas nabin. Ew deriya ku ji aliyê Tirkiyê ve hatiye çêkirin deriyê Hemamê gundê Hemamê sivîl tê re derbas nabin. Heya niha mamoste ê ji îstîfade diyê tamir kirê diye û zêtê di dizê dibe. Zêta Efrînê hemî tê dizîn bi destê îstîxbaratê Tirkiyê derbas dibe û cemaeta Ebû Emşê ew ew murtezeqa dibe Azerbaycanê û Lîbya ew îstîfadê jê dibînin bes sivîl îstîfadê jê nabînin heya niha ti fêdê jê nabînin. Baş e. Kekê Mistefa dema ku haletên wiha çêdibin, rewşên wiha çêdibin, dema ku kesek li ser sînor tê kuştin, malbata wî têne tawîdkirin, qerebûkirin, tiştek ji wan re tê pêşkêşkirin yan na? Walla mamoste çi tiştek nede tawîdkirin, bilakis ser wana tê îcbarkirin û nebêjin layê me, kurê me bi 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 fîşeka cendirmê Tirkiye tê kuştin li ser wan zext dikin wî bêjin nebêjin bibînin û ew yani heya niha mirovê wana li Cindirêsê meselen heya niha kes nizane kêm zanin ku bi destê cendirme hatiye kuştin. Belê. Newîrin heval din. Baş e pirs di vir de ew e xelk çima hewl didin muhawele dikin berê xwe bidin Tirkiyê yanî ji Efrînê derkefin sedem çi ne? Ev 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 di vir de yani ev pirs di vir de ye. Çim hemî direvin. Belê. Hemî direvin ji ber ku şixul tune ye. Li ser wana dext tê girtin, kuşti, girtin, hebs, zîndan, lêdan. Yani meselen berî vê bi sê roja yek ji gundê Şiyê emrê wî 65 salî telefîn dike dibî ez dixwazim ez xwe bikujim dest wana. Çima? Divê daxa gava em serê wana dibînin em direvin dikevin hundirê xwe. Em nikarin serê unsurê wana bibînin, çeta bibînin birevin ji wan. Daxil ser wan tê kirin îcbar dibin ev feqîrina derkevin, ji Efrînê derkevin. Taban gayeta wana Efrîn vala bibe ji Kurda. Belê. Ev daxte ev daxte yani ser wan tê kirin ji ber valakirina Efrînê. Ji ber wana hemî bervê xwe didin derve, bêçar neçar dimînin yanê. Ji ber ku kes piştgiriya wan nake, Kurdan nake. Belê, Yani Kekê Mistefa. emrê wî 10 salî be, ji mistewtêna be, ew ji çeta be, kurê çeta be, kanê hukm li ê 70 salî yê Kurd bike. Wilo Baş e. yani. Te behsa girtin û revandinê kir. Yani ew prose heta niha berdewam e. Li ku derê bêhtir xelk têne girtin, bêhtir ciwan têne girtin, kal in, pîr in, kî ne ew kesên ku têne girtin bêhtir? Mamoste di vê dawiya paşîn de dawiyê de di vê dawiyê de gelek girtin li navçeya Mabata hat kirin. Belkî me bîst li gundê Birîmce kes nema ji 18 salî heya 70 û 80 salî hatin girtin. Hemî jî pere dan ji 400 heta 600 kaxet dan. Û di vê dawiyê dihê diha de belkî rapor gihîşt we, nûçe gihîşt we hemî endamên meclîsê konsila xwecehî li Mabata hat girtin. Yani hemî hatin girtin bi temambera ino me pere dana we we li jinebiya yani evê mêr we bela kirine we pere xwarine. Yani wîn zanin pere hatine xwarin bes hemî Efrîn tê şewitandin, tê dizîn, dar tê qutkirin, asar tê dizîn, merin tên kuştin, Tirk û îstîxbaratê Tirkan nabînin. Ew ew temambar derew yani. Ev gelek li mabeta hat çêkirin û Reco jî berî vê çarê mehê çarê diha dîsa hatin girtin şeş mirov û di do de yazdeh mehê jî Tahir Dîko bin Silêman ew keskî naskî netewî ye emrê wî 75 80 sal heye. Belê. Baş e dawîn pirsyar kek Mistefa. Wek em zanin ku niha demsala zeytûn û henaran e. Xelk rastî çi astangiyan tên? Yanî çi bac, çi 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 bac li ser wan hatine sepandin, hatine ferzkirin ji aliyê çekdaran ve? Belê mamoste, ez ji dest pê bikim. Yanî mesela niha heqê tenekên boş ê zêdeyê 14 kîlo bi 3500 li mintiqê li herêma Efrînê tê firotan. Îlmen li menatiqê din bi 1800 1200 ye. Heta efan 10000 ye. Berî ve tê kirin li mesela li Şiyê ekê 7 dolar lê xistene heya 8 dolar ew qirar sekinî. Meden daw pênc ew derîba iqtisad vê re dibîn iqtisadiyê a fasayê ye. Derî daw pênc ê xudanê masara ye. Yani meselen jiyê 2500 heya 3000 afan heftê 300000 300000 dar Çeteyên Emşa de destê xwe dînane ser gotî hene evna vê vê xudanê ne. Evna xudanê vana li Şabayê ne derketine derva Ewropayê dest dînan serî. Heya 300 hezar dar dest dînane ser. Li meydana meselen. Meydana li meydana bi ro nîro derin diziyê dikin. Hîvarê nazihîn den mustewtinîn derin diziyê dikin û bi ro jî ew dikin yanê. Li meselen cûqê te dît Abdurezaq Mille ew çû nav erdê xwe 400 darê wî 120 darê wî li pîça wî diçinin. Gava wî yani mena kir qedexe kirin darê min were çinandin ku hîn 400 darî dedin heye em ê wan jî biçinin. Yani yani pîça wan didîn. Hemî ê ne li içê Efrînê hemî wan destînanê ser ekê bibin. Gelek spas çalakvan Mustafa Şêxo ji Libnanê tu mêvan bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.